Li bajarê Amedê navê Sukek bazara pêşmergeya ye. Di salên 1988 û 1991 de Kurdên ku ji zilma Saddam rêviya bûn û hatibûn bajarê Amedê ji bo ku jiyana xwe bidomînin dest bi kar kiribûn. Şaradariya wê demê ji bo ku Kurdên herêmê bikaribin kel û pelên xwe li sûkê bifroşin, ji bo wan ciyê bazarekî nîşan dabû û navê wî jî bi fermî kiribû bazara pêşmergeyan. Ew sûka pêşmergeyan hê jî bi vê navê tê bilêvkirin û tê nasîn. 25 sal em li vir jiyana xwe berdewam dikin. Ya navê vîya virazî peşmerge pazarî ye. Bela ku peşmerge pazarî tê bo çil nav hatiye lêdanê. Ev not 88 da di ewa Saddam reviyan peşmerge hatin Amedê. Ev cî ji wan rast çêkirin. 3-4 sala li virman peşmerge. Peşmerge çûndina peşmerga pir da îro gelê me li vir kete vî êlê. Nav fermî ji xwe peşmerge hatin ji bo wan ra vî pazarê hat çêkirinê. Nav peşmerge pazarê hat çêkirinê. Îca servî em berdewam kir. Hêna jî enî ev nav lê daye me. Me bî navê xira nekir. Nav kidînê lêdanan yani. Dikandarên bazara pêşmergeyan didin zanîn ku di salên nodî de gelek dostên wan ên pêşmergeçiyê bûne. Mirovên gelek jê hatîbûne bi hinekan re hê jî têkiliya wan berdewam bûye. Piştî vegera pêşmergeyan êdin welatiyên Amedê kel û pelên xwe li vê bazarê difroşin û bazirganî dikin. Di deman notî da di nava pêşmergeya da bûn ev gej Kurdistanê Iraqê Helepçe qetleamî hatibû çêkirin. Hatin li vir dere jî li derê belediyê dabû wan di nema Turgut Atalayê de. Em jî di nav wan dabûn, wan jî xwe eşya meşya difrotin. Xebatkar bûn, jêhatî bûn. û em jî di nav wan dabû heta jî em ve li vir dere nebû 35 sal. Hevaltiya me li vir dere pir xweş bû, pişê çûndina wan wêdatir wîşayî teknolojî tin hebû. Têkiliya me ji hev qutbiye. Yalnız hevalkî baş bû, xweş hebû. Mesela navê hevalkî hebû Musa bû. Zana insankî bû. Genelde pêşmerge zana insan bû. Ev di navan de ji me zanatir bûn. Her dükkanekî 2 metre hava, 2 metre jî bir şekli. Yani divê dirada 5 dükkan heye. Yani her iki 2 metre, yani 2'ye 2 dibin bu şekli. Yani 5 dükkan he. Yani 90 işte kaç bu mego? 80 notu yeke wanda ew şak pêşmerge ciyeme beri ali bu ciye pêşmerge mjerat bejin. Divê ku petrol çêbûn ji cîdan me. Li sûkê de hin dikan hene ku cil alavên malê elektrînîk û pelîstokên zarokan difroşin. Ji ber demsalê û lêçûna bilinda jiyanî ku bandorê li her kesî li hemûyan dike, bazirganî jî hinek kêm kiriye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.